Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Xwişk û birayên ezîz, îro em ê dest dersek nû bikî bi zimanê me yê dayikî. Em ê li vê dersa xwe de çi esas bigirî? Gotinên pêşiyan yê cîhanê, gotinên pêşiya yê cîhanê û gora alfabetîk. Yanî mesela em ê ji ayê dest pê bikî, em bijî yê Abaza, yê Efxan, yê Elman, welî welî heta bi çi zeyê, ji ayê heta bi çi zeyê em ê milet milet ka gotinên we yên pêşiyan çawa in bi zimanê me yê Kurdî. Em ê bibijîrî. Gelek gotinên we pêşe hene, lê belê em ê ji vo bibijîrî. Em ê ji abaza dest pê bikî. A be. Abaza dest pê bikî, piştîngê Afxanê be, piştîngê Almanê be, yê welî dewam bike. Dibêje çi? Bîje dar xwe bi rê xwe digire. Dar xwe bi rê xwe digire, mirov jî xwe bi eqrebayê xwe û xwe bi eslê xwe û eqrebayê xwe digire. Çawa dar bi rêyê xwe ser xwe ye, welê însan jî bi eslê xwe bi eqrebayê xwe ser xwe ye. Ev gotinê pêşiyên gotinê pêşiyên abaza ye. Ya di duê dibêje rêya xwehra mû nas bike, rêya xwehra tu nas bikî, çêtir e rêya rasta tu nas nekî. Ca me malûme zimanê me yê kurdî dibêjin çi? Bila rê be, bila dûr be. Welî dibêjin bila rê be, bila dûr be. Yanî tu rê nas bî, wê rê nas bikî bila rê be, lê bila dûr be. Ferq nake. Wextê te rêya nas nekî, xwe rast jî be, tê tê de winda bibî. Bila yanî dibêje çi? Ew rêya te nas bikî xwehr jî be, çêtir e ji wê rêya rast a te nas nekî. Ya sisê dibêje ew hîçhar, ew bîber, hîçhar. Kurdî dibêjin dermanê germ. Ew dermanê germê tîj te keda xwe dest xwe bêxî. Ew dermanê tîjê te bi keda xwe, bi xebata xwe dest xwe yê xistî, şîrîntir e hingivî. Ew hingivê te bi xebata xwe dest xwe neyêxistî, ew dermanê germ, ew hîçharê dijwar, tîj, çêtir e ji wî hingiviyê Te keda xwe dest xwe neyêxistî. Welî owekê hatî ji te re, te berda newestayî, ew hingiviyê welî, vêja ew dermanê germ, ew dermanê tîj çêtir e ji wî hingiviyê ku te pê xebat der xwe êxistî. Ew dermanê tîjê te bi xebatê, şuxlê xwe dest xwe êxistî çêtir e ji wî hingiviyê. Yek de dibêje wextê te goyekê efendim, Te got ke efendim, te yekê ji xwe re kir efendî, ti hingê ew ê te kûle bibîne, ew ê te kûle bibîne. Wextê te yekê ji xwe re bi îrada xwe, bi keyfa xwe te ji xwe re got, te got efendim, efend te efendiyê min î, ez benî, wextê te got yekê ez benî, ew jê te weke kûle ji xwe re bibîne. Ha, heger layiq be, bêje. Heger ne layiq be, nebêje her kesê ez benî, ez xulam. Ha, wextê te got yekê ez xulam, Hewce bîj demekê li xwe xulamê min e, yê te xulam bibîne. Yek de dibêje heçî nexweş neketî qîmetê tenduristiyê nizane. Heçî nexweş neketî li emrê xwe de qîmet û qîmetê girîngiya tenduristiyê sihet û sihetê nizane. Yek dijî Bîje ew kesê nezan bi ku çoyê bixebite yê ço bişuxule yanî ço îş bike ew kesê nezan bi ku yê ço îş bike îşê wî xilas nabe. Divê mû îşê bizan bi heta mû bikor be dawiyê lê bîne mû temam bike. Ew kesê nezan be îş îşê wî ti ca xilas nabe. Yê ev pê gotinên pêşiyan pêşiyayên yê abaza xilas bî em hatî yê Afgana yê Afganistanê ehlê Afganistanê dibîjî çi ew gewrî ew devê vekirî namîne birçî ew devê hatî vekirin namîne birçî têkel kurmancê me de jî dibîje ew geriya xwe ew gewriya xwedê qul kirî ew gewriya xwedê kun kirî xwedê qul kirî yê her. Rizqekê pêda berde. Ew geriya xwe gewriya xwe de qul qul kirî, kun kirî her yê rizqekê pêda berde. Veca dibêje çi Afgan dibêjin ew devê ew devê vekirî ti ca namîne birçî. Her xwedê rizqê wî bide. Yekê de dibêje ew ava diherike êdî nafitile. Ava herikî êdî şûnva nafitile. Ava herikî êdî şûnva nafitile. Yanî îş divê neherike. Wexta ji destê me derket êdî şûnva nayê. Yek de dibêje mirovê eqilmend pêş pîşiyê jî rêva biçe, yanî pêş da jî pîşiyê vo jî rêva biçe, hoş yê şûnxweva heye. Mirovê aqilmend pêşiyê da jî rêva biçe, dîsa şûnxweva dinêre. Hoy ji yê şûnxweva heye. Yê şûnxweva ji bîr nake, dîsa cor û mala şûnxweva nêre ka min çi kir, ka piraza min ça çêbî. Yanî mirovê aqilmend welye. Pêş da jî biçe, dîsa jî şûnxweba dinêre, yê şûnxweba jî dinêre. Ji te alîkê de yanî gotinên pêşiya yê di yê Afgana, Afganistanê dibêje şoxlal zaroka hay de û tu jî pî here. Zaroka şoxla li zaroka hay bide û tu jî pê here, pê pê here. Yanî wextê ku te şixul zaroka hay da, ew însanê aqilê wan e kê te şixul we hay da, divê te tu jî bo îşê we biçî. Yanî ew îş temam nabe. Yek di jî dibêje non non e tu ne cû naçi xwarê. Non, heçî non, luqmo nonî ye, non e tu ne cû naçi xwarê. Divê tu non wexta luqme kes te bixwe divê tu bicû. Yanî ti şixul bê westandin tinîne. Xwarin jî bê westandin tinîne. Heta te luqma xwe jî necû tu nika daqurtînî. Yek de ştaxo enê gotinên pêşiyayê Efxana dibêje mirovê neqenc ti ca qenc nabe. Mirovê neqenc ti ca qenc nabe. Yanî tişta neqenc, mirovê neqenc ti ca qenc nabe te Ha, te qirê, qira reş, bişû jî spî nabe. Qira reş be, tişta reş be, te bişû jî spî nabe. Te sîlkê, sîl, sîla nanî, te bişû ji xwe reş e, te bişû yê spî bibe. Yanî tişta neqenc ti ca qenc nabe. Tişta reş weke çawa tişta reş ti ca spî nabe. Qira reş, qir, tişta reş, On meselen bijî mêhka reş, pazê reş, ti bişû jî moyê spî dibe? No. Însanê nebaşî neqen jî welî ye. Bêje jina nebaş, jina exlaq nexweş weke pêlava teng e, weke sola teng e. Yanî her yê lingê ma bigire, her yê lingê ma biîşîne, yê cana lingê ma kul bike. Jina nebaş weke pîlava teng e. Mêrê nebaş jî welî ye. Jina nebaş çawa weke pîlava teng e, mêrê nebaş jî welî ye. Pîlava teng yanî edarekirin pê re yanî hem hemrêyîtî mû pê re bike gelek zehmet e. Her yê dilê ma ser nexweş be. Dibêje yek dijî ştexaliya Afxanistan Afxana dibêje hewqa ne şîrîn be te daqurtînin. Hewqa ne şîrîn be te daqurtînin. Bêje dewama wê jî heye dibêje hewqa ne tehl e te bavêjin. Yanî hewqa ne tehl be, ne şîrîn be hin te daqurtînin, hewqa ne ne şîrîn be te daqurtînin, hewqa ne tehl be te bavêjin. Yanî navçî be, ne gelek gelek xwe şîrîn bike û bêje însan hema te te daqurtînin, efendim te te daqurtînin we çêneke, hewqa ne tehl be jî te bavêjin. Yek de dibêje ogirê xelkê ogirê xelkê ji berfê sartir e. Tu biçî ber ogirê xelkê, biçî ber tifka xelkê, tu xwe dir xwe de germ bikî, ew ji berfê sartir e. Ogirê xelkê ji berfê sartir e. Yên ew ên dijî xilas gotinên pêşiyên Afxanistanê xilas em hatê gotinên pêşiyên yê Almana yê ehlê yê Eleman yê Eleman. Bêje wextê ku te yêke bê bêmerhemet dilpirç wextê ku te yêke bêmerhemet dît dilpirç dît bizanbe ew bêzerav e. Mirovê bêmerhemet dilpirç dilhişk. Bêzerav in. Ew ji xwe tirsîn lewma dilhişk in. Wê ger ji xwe netirsa, ji xwe emîn biya, ji xwe ewle biya yê ne ew xwe dilpirç biya. Bêje wextê ku te yeke bêmerhemet dît ew te kî dît? Te yeke bêzerav dîtiye. Te ew yekî ew însanek bêzerav e. Yekî de dîsa gotine pêşiya Almanya bêje heke yekê carke ez xapandim bila ew rû reş be. Wextê di ca ez xapandim ez rû reş im. Ha yanî carke ez xapandim ew rû reş e, di ca ez xapandim êdî e rû reş im. Yanî sûc dikeve terafê me. Ha ew carke tu xapandî temam. Ew yanî tiştê neqenc kir. Rûyê xwe reş kir. Lê wextê cara di te tu xapandî rûyê te reş e. Demekî tu ne zelamik eqilmendî, tu ne zelamik bi tecrûbeyî, te her roj te dixapînine. Dibêje heker guhdar guhdar tine bîna, heker guhdar tine bîna ew însanê ku niyeta we xirab nikarî biştexilin. Ew kesê ku guhdarên we tine bîna, kesê guhdar eger guhdarê we tine bîna, însanê niyet pîs, niyet xirab naştexilîna. Yanî niyeta we xirab dişte biştexilin, demek mana wê çi ye? Hin guhê xwe didin wa, meydanê li ber wa vedikin, rê li ber wa vedikin, lewma diştexilin, dipeyivin. Yek de ew mirovê bê fikir biştexile, yanî nefikirî biştexile, weke wî mirove ye bê nîşan tîrê tavîje, bê bê nîşangirt, bê bê nîşan nîşangirtin tîrê tavîje. Ew kesê ku bê fikir, bê duşunce diştexile, dipeyive, weke wî kesê bê nîşan Ateşê dike, bê nîşan tîrê tavîje, tifekê tavîje bê nîşan, bê hedef, yanî hedef wî nîne, yanî tîrê tavîje, weke wî ye. Ha. Yek de dibêje nekirina ti tiştê, yanî ti tişt nekirin xirabîkirin e, ti tişt nekirin xirabîkirin e. Yanî ew kesê tibî şuxlê neke, betal be, ew xirabiyet ye. Ti tişt nekirin, ti şuxul nekirin xerabîkirin e. Çixwe ji te yek cihê xwe de. Yek de yanî ji bîrkirin ji bîrkirin yanî bîr neha bingehê ji bîrkirinê û bîr neanîne çi ye? Diqetsizî ye û mû wextê ku mû guhê mû spehî guhê xwe nede tişkê Mû ehemiyetê, girîngê neditê, mûnê wê ji bîr bike. Heke tu tiştê girîng bigirî û muhîm bigirî, tu wê tiştê ji bîr nakî. Wextê ku yekê ji te re ji te re peyivya, tu guhê xwe baş bidiyê, guhê te guhê xwe baş bidiyê, tê wê tiştê ji bîr nakî. Bingehê ji bîrkirinê de çi çi heye? Dîqetsizî heye. Yanî girîngnegirtin heye û ehemiyetnedayîn heye. Yek de dibêje mirov dimire lê belê mirin navê wan nakuje. Mirin navê wan nakuje. Yanî mirov dimire lê belê bi mirinê navê wan namire. Mirov dimire lê belê mirovê qenc Mirovê mirovê qenc ha me ew ji bîr kir. Mirovê qenc dimire lê belê navê wî namire. Mirin navê wî nakuje. Mirin bi mirinê navê wî ji holê ranabe. Dibêje karkerê kar karkerê Nebaş, karkerê nezan eyb û qusûrê ji alet û edewata dibîne. Bîje aleta me hûlî bî, em bijim bireka me hûlî bî, mevreda me hûlî bî, daska me hûlî bî, halbûkî ew xwe nezan e. Bîje karkerê nezan, karkerê nebaş eyb û qusûrê alet û ji alet û edewata dibîne. Dixe sûncê Alet û edewatê xwe de bije ew ne baş bî. Nabêje ez nezan bîm, ez xirab bîm. Ew saq ew mesela tişta nebaş a. Mû pêşiyê bibîne, mû ewil de bibîne, ew bi nîvî hatiye derbaskirin. Yani ew em bijî tiştek rîsk heye, tiştek nebaş heye li pêşiya me, heke mû ewil wê bizanbe ku tişt welê pêşiya me heye, mû yanî nîvî nîvî yanî bi qismek piranî mû jê derbas biya. Mesela em bijî çi? Ti rêkê de diçî. Ti zanî bîrek bîr bîr. Devê wê vekirî li pêşiya te ye. Yanî kör quyu tirkî dibêjine. Yanî bîrî kûr pêşiya te ye. Dê ti bizanbî ew bîr kû de ye. Ha ti jî derbas bîyî jî. Çimku ti çûyê rasta wê te xwe jî vedî. Ha, eger tiştin nebaş rêya mo de hebe, vija mo ewil pê bizanbe, mo jê xilas biye jî. Hî, hîj pêşî de mo jê xilas biye. Mo neketiye li nav wê neqencê de. Yek de, vê nuhu, nuhu, keyfa te jê re neyê tê jî, keyfa te jê re neyê tê jî, şîretê hejîkerê xwe muhîm bigire, yanî şîretê hejîkerê xwe muhîm bigire, digel ku nuhu keyfa te jê re neyê tê jî. Çira ev şîret min kir? Yanî xweşa te neçe jî, ew kesê ku hejê te, te hej te bike, şîretên wî muhîm bigire. Welew kî pêşinen, yanî li pêşiyê de, serî de keyfa te jê re neyê tê jî, şîretên xêrxwazên xwe, şîretên hejîkerê xwe muhîm bigire, girîng bigire. Belê, ev yên ev şîret ev yê kê bîn? Nexêr, neyê neyê Almana bîn. Min xelet min xelet got. Xweş ku birê ezîz. Aqat Elam. Aqat Elam. Aqat Elam ev jî navê qewmkî Aqat Aqat navê qewmkî ye ev pêşgotinê we bê neyê Alman bîn. Min xelet gotin ez bibûrin min xelet gotin em nîko hatî serê pêşgotinên Alman. Xwişk û birên dala bila vê de bisekine heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de. Lê hêviya min ji hewe ev e hûn va dersê me bilav bikî hem zimanê me yê dayîkî bê kar bê îstemalkirin û zarokê me jî pê bizanbin hem jî ev tiştên hûlî hekîmane ev tiştên hûlî muhîm û ev ştewaliyên sibehî bimîne bike bibe gohrûk bikeve guhê me de heta dersek de bimîne xêr û xweşiyê de.